Ê gelekî fêde ji vê boyerê kir her bêtir Qesedê bû bêtir PYDê bû. Yanî em tev dizanin ku sûretê PYDê û Qesedê hemû muessesatê wan di çavê xelkê Rojavayê Kurdistanê û ê deverê de yanî sûretê wan baş reş bûbû bi rastî û tarîk bûbû. A dîtir yanî milmilane di nav Amerîka û nav Tehelufa Xerbî bi giştî de hebû ku behsa rakêşanê dihat kirin hêzên Amerîka, çekdarên Amerîka ji deverê xwe bikişînin. Wextê ku vê boyera mezin rû da carek din ê ku fêde kir ew bûn yanî sûretê we heya hedekî mezin di çavê xelkê de Hinekî spî bû, xelk wek dibê metirsîk mezin li ba xelkê çûbû, bine ew bû kes nikar wa biparêzî çekdarê DAIŞ, xelkê deverê. Carek di sûretê wa di çavê raya giştî de jî yanî li welatên derve heta hedekî, heta radeyekî baş carek di spî bû û ez dibê belkî ew dengên ku li Amerîka hebûn û li welatên Xerbê gi dawa Însîhaba hêzên Amerîkî dikirin ji deverê ew ew xelkana jî ez dibê qey divê serdema bê di wê bêdeng bibin yanî di nerîna min de hebûna Qesedê û dama Qesedê û Îtîhad Demokratî yanî a PYD tevî hemû muesesatê wa îdara zatî bêtir girêdayî bi hebûna DAIŞ'ê bi. DAIŞ çiqa hebe Bêtir xelk dama wa dikin. Wextê ku DAIŞ kif dibû, kêm dibû, dişkê muberira hebûna wa û dama wa ji qîbelê Amerîka û hêzên navdewletî hinekî kêmtir dibû. Bo vê yekê diyar e ji her kesekî re di qezencê gelekî mezin ê ku gelekî qezenc kirin ji vê boyerê PYD bûn lê ê ku gelekî jî xisar dîtin û tehde dîtin ji vê boyerê her xelkê deverê bûn. Her miletê me bû, her miletê wê deverê derdorê heftê bûn û xelkê welatê me bûn yanî.